Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekî de êrîşa çeteyên ciwanên şoreşger li ser dergehê Pêşxaborê bi tundî şermezar kir. Berpirsayetiya encamdana van kiryaran xiste stoyê Qesedê de û daxwaz ji Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî kir ku destwerdanê bikin û van kiryar û binpêkirinan rawestînin. Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê roja 16 ê Berçileyê daxuyaniyek derbarê êrîşa ciwanên şoreşger li ser dergehê Pêşaborê yê Herêma Kurdistanê belav kir û tê de wiha hatiye ku roja çarşemê 15 ê Berçileyê çeteyên ciwanên şoreşger bi rêya pira di navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê de êrîşî dergehê Pêşxaborê kirin û bi kevir û daran û bombeyên moltof êrîş birine li ser karmendên dergeh de kar dikin û aleyên PKK bilind kirin û sloganên bê roşt û xiyanetê li dijî serkirdayetiya Herêma Kurdistanê de gotin. Bê ku kesên rêveberiya dergehê Sêmalgayê di bin destê PYD'ê de tu karvedanan yan rêkaran di derheqê wan de bistînin û di encama vê êrîşê de dergehê Pêşxaborê li pêşiya hat û çûnê hate girtin. Enekesê di daxuyaniya xwe de got ku kiryarên tirsandinê yên çeteyên ciwanên şoreşger bûye sedema girtina dergehê Pêşxaborê sînorî. Dergehê êkane ye li pêşiya gelê me û bi taybet li pêşiya rewşên mirovî û pêdiviyên din jî û wê bandora xwe ya nerênî li ser jiyana komelgeh û kesan jî bike. Di daxuyaniyê de Enekesê got ku divê sînor ji kiryarên wan re bi taybet ji revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî û êrîşkirina mangirtin û xwepêşandanên aştiyane û lêdan û îhane û arastkirina gotinên dor ji exlaq û rûwiştê di derheqê xelkê deverê de bi hemû çîn û tojên xwe ji siyasî civakî ve di rêya bilindkirina sloganên PKK de werin danîn. Her wiha Encumena Niştîmaniya Kurdî di daxuyaniya xwe de bi tundî êrîş li ser dergehê Pêşxaborê Herêma Kurdistanê îdane û şermezar kir û berpirsayetiya encamdana van kiryaran xiste stoyê serkirdayetiya Qesedê de. Daxwaz ji Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî kir ku destwerdanê di vê rewşê û berdewamiya encamdana van kiryaran de bikin û sînorekî jê re dînin ku bûye sedema nearamî û derbederiyê li deverê. Enekesê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku serkirdayetiya Herêma Kurdistanê gelek hewl dan ku vî dergehî veke û bimîne vekirî jî da ku xizmeta gelê me li Rojavayê Kurdistanê were kirin û alîkariyên mirovî û dabînkirina dermanan û danûstandin û girêdana di navbera welatiyên di hundirê Rojavayê Kurdistanê de û kesên ku penaber û koçber bûyîn de were kirin. Di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji PYD û aliyên bi ser ve kir ku vî dergehî ji bo berjewendiyên xwe yên partîtiyê bi kar neynin û azareke din li azarên xelkê me zêde nekin.